Bele bînerê Badînan niha em li qeza Şêxanîn wek diyar di heyva Remezana pîroz de anku di vê heyvê de li teveya bijîn deverên Kurdistanê ve di Iraqê bitin şev ku bijî şevê Remezanê bazar tê tevekirin xelk sereda ne bazara dikirin her dîsan jî di vê şevê de jî xelkê bijîn deverê cuda cuda anku bijîn heka nam devera Şêxanîn hemû pêkhatên devera Şêxan jî di şevê Remezan de pêk ve rûniştina dikin sehbata dikin dîsan wekî diyar îroka yariya Gusîlkanê hatiye kirin li Şêxan de ew jî bi piştdariya bijîn Êzdî bi Salman Mesîhiyan ku îroka di vê şevê de gelek piştdar bûyne bo bitir pêzayîna li ser vê şevê û dîsa jî vê yariyê digel me dabin evan dîmenan û bitir pêzayîna li ser şeva Remezanê bizanî li devera Şêxan. Belem bê şeva Ramazanê li we pîrozî bitin hatina heyva Ramazanê ji we pîrozî bitin. Gelek memnun zor spas spasiyan got ke em kong vêre amade bûn. Belem bînî îro ke yanî yariyeke kevne li şêxa tê de kirin ez bêjim bo carekê ye tiştekî ho ev yariyê tê de kirin di van şevê Ramazanê de yanî em bînîn êzî misilman mesîhî heka tu behsa vê yariyê bike ev yariyê ça tê de kirin û bêjin çend mişarek tê de heyîne. Wekî nerîtekê bab û kala me, me diviya em saxkeyne ve li devera Şêxan. Her çende li devera Şêxan li bab û kalê me jî ev yariye li encam da rêk tê xistin teyva Remezanê de. Wekî devera Şêxan herdem hemî pêk ve mişareke bîne di van Qaremaniya van yariya de me wekî hevalên dilsozên devera Şêxan jî ev yariye dubare sax kiriye ve vê heyva Remezanê û pêkhatiyê me wekî devera Şêxan ku em bêjîn devera Şêxan birayetî ne em pêkve birayetî dijîn ev rûke li devera me bi Surman û Êzdî pêkve vê yariyê encam den. Bijîn çi ferq li vê der dahîne çi çawa bit? 16 tîm yê deverê hemî mişarikin vê yariyê de û ev rûke devera Elqoş û kirêkarên Şêxan in. Piştî ev yarî bi dumayîk ditin yanî xelatê we dê çî bin dê çawa bitin? Hev hemahengî digel bingehê Laliş yê Şêxan. Ev her du tîmên ku digehine yariya dîmayîkê xelatî û diyarî dê li ser wan her du tîma de hêne dabeşkirin yê êkê û yê duê ev ê serkevîtin. Hemû şevê Ramazanê berdewam e? Dê berdewam bîtin heta berî eydê inşallah. Dê roja berî eydê yariya dîmayîkê bihête encam. Binîreke hunermend jî hazir in vê derê. Me ev wekî wekî mercekiyê dane ser wan her fetrekê itmînîtin yan hûzanek tê te xwendin yan jî straneka folklorî tê te gotin da ecwayê yariyê baştir bibin. Belê bînerê Badînan wek diyar î lekol bijîn êk ji şevên Ramazana pîroz li devera Şêxan ku ku bîrîn yariya gusîlkanê tê kirin hem dîsa hindek hunermend jî di nav wan de heyne ku ev ê şevê keyf û xweşî derbas bikin ya xweştir ji hemiyê jî ku em dibînî di vê yariyê de ku hemû pêkhatên deverê pêşdarî êzî misilman mesîhî pêşdarî vê şevê de bo pitirbizanî li ser vê şeva Ramazanê li devera Şêxan mamosta em pêşê de heyva Ramazanê we pîrozî dikin. Zor spas heyva Ramazanê el hemî Kurdistaniya pîroz bîtib hemî. Tax û ol û ew kesê tê de dijîn û daxwaza êkgirtina miletê Kurd bikeyn û her sal bi xêr û xweşî bo hemiya înşallah. Şevê Remezanê li devera Şêxan hûn çawa digerin? Qeza Şêxan wekû ya diyar wekû dabûnenîtekê her sal ku bi çendîn dibêjîn rûniştinê pêk ve rûniştinê civakî li gelek ciha li mala û li cihê giştî wekû nûke em li bingehê lal şûnê dibînin ku rûniştin çêdibin û di van rûniştina de hemû taxê di qeza Şêxan û hemû kesê di ol û netewê di qezayê hemî pêk ve beşdariyê dikin di rêûresma de û ahengêranê de û yariya de û her çalakiyeke hebîtin wekû dilxweşiyek di vê heyvê de pêk ve derbas dikin. Wekû diyar ji êzî, misilman, mesîhî yan pêşdarî dide eve çî namê digehînin? Ekîd Şêxan wekû ya diyar ku malbendê pêk ve jiyaniye ji ber hindê hemî çalakiyê tu wan dibînîn êzdî û mesîhî û misilman pêk ve birayînî van çalakiya pêk ve girê den û eve nameyeke bo dinyayê hemiyê ku pêk ve jiyan wekû sumbuleke dê her hebûye û her dê mînîtin heta hetayê. Şeva dê Remezan pîrozî bi li we. Gelek spas bo hemiya pîroz bîtin bi xêr bên ser çawa. Belê, beşê de heyva Remezan we pîrozî dikin. Zor spas, gelek memnûn, memnûnî we ne. Kema behsê bike îro ke min dibînîn yanî di vê rûniştinê de hemû pêkhatin deverê di rûniştinê de biyariya gustîlkanê hûn we behs kir. Xwedê me tiştekê can e û em hemî birayê têkîn û pêkvejiyan ya berqerar e li qeza Şêxan ne noke her qedîm ve ev pêkvejiyane ya berqerar e. Belê ev bo me gelek xweş e birayê me yê Êzdî li gel me beşdar bin gustîlkanê û gelek tîp yanî ne bes yê di Bozan in gelekê dê di xetarê ne û gelekê li gel me. Hemû bijîn deverê me pêkhatê devera Şêxan dormadora Şêxan jî hemû pêşdar in di vê derê de. Belê e belê e çi pê nebe. Bo me behsa qeza Şêxan bi xwe bike pêkvêjiyan çawa ye? Qeza Şêxan heş kevin da Pêkvejiyan ya berqerar bû. Heka em bênuş layê dîrokî ve sehkêne Qeza Şêxan. Qeza Şêxan yekemîn mizgeft li Qeza Şêxan hatiye danan, birayê me yê Êzdiyê danay bo me. Yek hebû li Êsivnê digotinê Xemo. Xemoyî pîremêr bû. Rojekê rat bî çita serbanî, Remezan bû, bang da. Babe Şêxî rûniştî bû li civakê li ger zalama. Gotî ew kî ya bang det? Gotine wela Xemo ye. Got herine pê bila bê tenik min. Hate negotê tu bang dey ma cami'nî ne got ne. Bi emrî gotî madam we cami'nî ne min erdê hey erdî bo we erd bo we 40 zelam bila sibehê biş neharî. 40 zelamê têzdî her neharî birayê xwe mizgeftê ava ker. Eve berê binyatî bû bo pêkvejiyana qeza Şêxan. Weke hozanvanekî deverê vê helkeftê bi hebûn hazirbûna van bo me tiştekî bêje. Ser her du java. Bêjitin ax bo derdê gurbetê, bêkesî û vê mihnetê, herdem û herdem dinalim ez ê mayme li gurbetê. Gelo boçî qedera min wisa tarî kir jiyana min, hêşta ez xort û tolaz bûm, xerîbî kire behra min, bêkes û kar im bê heval im, bêkes im lew ez dinalim, birîndarê bêderman im. Kuştî me derdê xurbetê. Şivêdî ez nivistî bûm. Min bajêrê xwe dît li xew da. Li nav sîkê ez digeriyam. Kanî reşkê û mehla zêdka. Min diviya ku ez bibînim. Dêr û mizgeft û wan quba. Pêkvejiyana li bajêrê min nîne li vêrê û li çi erda. Min derê mala xwe diquta, keyfekê xwe li dilê min da. Ger dengê giriyê hişyar bûm, tijî rondik çavêd min da. Ji nî min zanî ev e xewn e, dê bila ez mava me di xew da. Xwezî ez bibame teyrê bazî, bilind bilind firîbam bo evrazî. Ser girê Şêxalî Şemsa, hindavê mehla Ezêrî. Kolan kolan ez geriyabam, bo bo halê xwe têr giriyabam. Belê çi bikem ez ê dîr im, bê çeng û bal im êxsîr im. Ditirsim bimirim li xerîbiya, ez êsiv naxwe nebînim. Belê pêştir em heyva Remezan li we pîrozî dikin. Memnûn sax be ji hemî misilmanan pîroz bitin sax inşallah. Bînîn îroka di vê yarî de hûn çend keyfxweş in îroka pêşdar bi vê yariya Gusîlkanê de Êzdî, Misilman, Mesîhiyan hemû pêşdar dibin. Belê bi Şêxan wekî ya diyar e bajarê pêkve jiyan e Êzdî, Misilman, Mesîhî çi ferq ji dayîrî ne û wek şevê Remezanê jî şevê taybet in bo me wekî xelkê Şêxan em kom bînîn Gusîlkanê stiran in yan jî şev bêriya katimam em vê re borînîn. û gel hemî te xwe çîna. Yani me dît te stran digotin ka tu jî bo bînerê badînan stranekê bêjî. Belê. Stran Derê sewdalikê secaram goyarî te gote min yeman Derê sewdalikê min got emrê min timam bû Ax da avê çûkê serê min da neman Delê sewdalikê min got afate ku dînana geriya aqlê gundê me dan Desê rêzî pûşikê sewdalîka min û ketyan û ketê neman Aqlê yeman dayê yeman babû yeman dayê yeman Derê sewdalîkê min got dinya hatibû kes û kes neman. Erê sewdalîkê min got dinya nemaye nebû ademî zayê. Ax dinya nemaye nebû day hewayê dinya hatibû kes û kes neman. Belê bînerê Badînan wekû em de diyar kirin pêşiyê de jî ku di vê yariyê de Êzdî Bisilman Mesîhî pêşdar in. Cemaetê me bijîn êzdî jî di derê amade bine piştdarbûnê di vê yariya gosirkalê de. Ka bizanîn ew ji kê derkê hatiye îro ka. Mam hevara we bixêr pêşê de. Xêr û silamet ser çav hatin. Gelek bixêr hatin. Memnûn pêne ser çav hatin. Îro ka hûn yanî ji wekû cemaet me êzdiya gel van birayên me bisilman îro ka pêşdar bûyîn vê gosirkalê de heyva Remezanê de. Wela me keyfxweş e em bêyîn nehêre ji boza bêyîn ser çava em bêyîn ev birîkana mişareke li bikeyn wekî pêkve jiyanê li gel birayet me bisilman çû cudayî beyna me de nabit pêkve jiyanê li gelê bikin hevnasînekê li gelek bikin me gelek pêxweş e mişarekê li gel wan bikeyn vê birîkanê de. Keyfxweşî ne yokê bêjin têrker hazir bûyîn ji boza hatine vê derkê. Her bê hudûd em keyfxweş hincî bêjin em keyfxweş in heke ne keyfxweş em naên. Wextê cemaetê em agadar kirin me got ser çabe û ser sera de. Yani tu bêjî ne baştir e yani hegal Kurdistanê hemûyê hosa çêbitin yani tiştekî mezin hosa çêbit êzî misilman mesîhî pişdar bin van niyariyê to de. Belê gelek baş e hemû milet pê xwezî mesîhî jî ev roj hazir bane. Çî miletê dî li Kurdistanê bijin me hez dikir van birîkaner gelek muşterek bin, hevnasînek li gelek bin. Hevjiyanek li gelê bin de betir gelê gunca bin. Ya te xweştir. Hüseyin. Çi hala? Halê Bînî roka tu ji wekû kesanekî xelkê Şingarê wekû hunermendek tu roka beşdarî di vê şeva Remezanê de bûyî gel van birayet bisilman êzî yanî bişarek bûyî gel wan bi dengê xwe. Çend keyfxweşî roka tu gel wan hazir bûyî? Ez gelekî keyfxweş im û hêvîdar im ez karim xizmeta miletê xwe bikim. Înşallah me demekî xweş pêk re derbas bikin bihîn. Bo me stranekê li ser folklorê Şingarê xwe bidê diyar kir bo xelkê me Badînê bînerê Badînê. Li ser sera ser çav. Delal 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 Her roj delal bi şev delal bi gav û çal bûya delal Hênkaya welatê boza bûya delal Hay kiçik av qama min re mezin bûya Men emrê min jê re qebîlya lolo waxa Telpa qawê xwedê zanibê çilqê bi rijiya wî besra wê delalê malê de rijiyayê Herin xebir û cewabê bine Fatima Elo Sincar keçka mala Bêtir Xidir Edlana mala Paşê Bila neke hevbarê darê çagê Ebdilezîz Sabinê qet ke riqêt Helibê nûş me re bînên Xwedê zanibê roj nû ser kaniya Ciciqa Hezî Mibarek deynên Xwedê zanibê hevbarê dara bin xulin mihya qilkê sê bin Xwedê zanibê kefûnin mihyayê Neynûkê me firîn kefe me pêre qusyayê Kaniya Ciciqa Hezî Mibarek Xwedê zanibê deqa nîro li ber me zêçikyayê Erd û esmanê xwe derpinê bero şarê xwe yayê Me besra wê dilalê malê tanî Heke rojê îdan û erefata Swarê min û ser piştan û manê nêrî dikeve Heylan min betul mayê telfa qehwê besra wê dilê re xwe yayê Qama min re mezin bûye waxe û Spas. Belê pêşiya da em heyva Remezan li we pîrozî dikin. Memnûn spas dikin pê xweş hal bin ku hazir bin vêre em gel we biradera hemî hazirîn lêre da gele gele spasê we dikin. Vê şevê Remezanê hûn çi hat bînin çî dikin? Xwedê Remezanê em vêre em wekî piştî fitarê em hemî Birader rîne xwe vere gustîlkanê û seredanayê ku dû mirovaniyê û her wisa ma rê vediçîn. Îrokan çend keyfxweş in yanî îroka bînîn hemû pêkhatên deverê îroka pêşdarî vê yariya gustîlkanê dike di şeva Remezana pîroz de. Bi Xwedê ez keyfê me û seredanê me em hemî gav wisa pêk ve xil bîne serê çi mesîhî çi êzdî çi musulman ev tişte ev guyrûnê nav me de nîne yanî em hemî birayê dêkîn înşallah lewa navê me yê kiriye bajarê pêk ve jiyanê çunku em hemî wekî birayê dêkîn. Ezîzê min ser çavê min xêr û selamet. مەمنون جوامێری خودێ مە تادن گوستلکانێ بکەین و دەوڵێکی جوانە و ئەمش بۆزای تادنە شێخان و بەس ئیدا جمعەتێ شنوکە پیرۆزی دکەم و. Em Tu ça zanî nor destê kê de ev? Xwedê fikre û fenneke heye û bija heta fenna mirovî ser hilbitin. Tu zanî destê kê de mesela tu dibînî tu li çavê ton dirênî destê ton dirênî. Teqrîben 5 nefera gelê kûçikim ne destî de. Ka lê birin dest pê bike.